Merhaba havalı hogren heja. Hûn dizanin ev demek nexweşîna koronayê bûye bela serê hemû miletên dünyayê û bela serê Kurdayê jî. Hevalino, Kurdino ji kerema xwe ji malên xwe dernekevin. Ez zanim ev zor e, mirov ji malê xwe dernekeve, karek neke, xebatek neke, nan, av, xwarinekî neyne malê bi rastî jî jiyan zor e. Lê a rast ew e ku anha tenduristî ji nan û avê xwarinê pir mihîmtir e. Ji kerema xwe ji malên xwe dernekevin. û ji malê dernekevin jî hûn dikarin gelek tiştan bikin. Pirtûkên Kurdî bixwînin, fîlmên Kurdî temaşe bikin, dengbêjan godarî bikin, stran û awazên hunermendan godarî bikin. Hûn dikarin gelek tiştan bikin. Kurdiya xwe pêş bixin, zarokê xwe re bi Kurdî biaxivin. Mirov dikare gelek tiştan bike. û banga min li wan Kurdên ku rewşa wan ya aborî jî baş e. Ji kerema xwe ew kesên ku rewşa wan ya aborî ne baş e ra alîkariyê bikin. Kiryeka wan bidin, dibe fatureyekî wan bidin, dibe ku miheqeq mirov dikare bi awayekî alîkariyê ji wan re bike. Heke di rojên wiha tengasî de mirov alîkariyê ji hevdûra neke, em ê kîngê bikin. Heke di rojên wiha xirab de em nebin birayê hevdû, ma em kîngê dibin birayê hevdû. Ji kerema xwe Kurdino, piştgiriyê bidin hevdû, alîkariyê ji hevdû re bikin û li hevdû xwedî derkevin. Bi hêviya dunyayekî tendurist bimînin di xêr û xweşiyê de.